Veli temaşavanên hêjarê keftina Tirkiyeya li gel Swêdê û Fînlandê ji bo endamîtiya Swêdê û Fînlandê rakirina vetoya Tirkiyeyê ji bo endamîtiya her du welatan her li Swêdê û Fînlandê li her wiha li Tirkiye jî lêdiraya giştiya Kurdê jî dibe mijarek serekeya raya giştî. Çavdêrî siyasî Alî Fikrî Işık ji Stenbolê mêvanê min e silav bo tekekê Alî Fikrî. Kekali fikrî nuha rêkeftinek hatiye imzekirin di navbêna Swêdê, Fînlanda û Tirkiye'de Tirkiye vê navekî serkeftinek dîplomasiyê bi nav dike. Ti çawa de nirxîne gelo bi rastî ev serkeftinek dîplomasiya Ankara'ya? Bilê Serokkomar Recep Tayyip Erdoğan weke serkeftineke bilind bi raya giştî ve parvekirlê ji bo ku serkeftin be dibe ku destê me nelek tişt hebin. Yani dibe ku em nîşanî herkesî bidin ku erê me ev tişt bi dest xistiye. Li Madridê çi bi destê Tirkî ket? Misal, çi ji Amerîkayê yaslandin, an jî çi ji Swêdiya û ji Fînlandiyaya çi standin. Xwedê negiravî dibe derhaqê ew kesê ku doresteka terorê de ne wê heftê û sê kesa wê Swêd bide me. Em dizanin ku Swêd ne weke Tirkiye. Yani Serokkomarê Swêd em bêjin nikare fermana derxe. Li wir qanûn hene, li wir gelek restek hene, gelek em bêjin asayî hene, yasa hene. Ev ne henekin. û Fînlandiya jî heman tişt û ji xwe bi Amerîka jî hê tiştek bi ser neketine. Ew tiştê ku dibêjin ku Biden bê erê jî divê ku di Meclîsa Temsîlciya de were erêkirin loma deste serkeftinek tune ye. Yani Serokkomar Recep Tayyip Erdoğan ji bo raya giştî ya Tirkî van gotina dibêje û weke Tirk dibêjin karşılığı van gotina tune rastî jî. Kekê Alî Fikrî nuha gava ku mirov li rêkeftinê bi xwe temaşe dike, rêkeftin ji gelek xala pêk hatine lê ew xalên got hatine imzekirin di rastiyê de jî yanî welatê Swêdê, welatê Fînlanda her dem jî helbesta we girêdayî PKK heman tişt bûye ya ku di rêkeftinê de hatiyen vîsandin. Girêdayî PYD YPG yek gotin jî di rêkeftinê de tineye. Her wiha di xala dawiya rêkeftinê de tê dest nîşan kirin ku daxwaza destkirinê ên ew kesê daxwazkirin ji Tirkiye ve li gora pîvanên krîterên Yekîtiya Ewropayê biryar li ser we bêstandin. Di wê çerçeveyê de ger ev ve xwendinên cuda li ser rêkeftinê dîtina te bigirin. Keke Cemal, bi rastî jî gava ku meriv li rewşê dinêre, yani li Londrayê, ebên Londra me bexşînin li Madridê meseleke navne teviye û bi çi pêşniyarî diçe Tirkî dibe Kurd teröristin. Yani rojeva Kurd Tirkî de ev tişt heye. Yani devleteke wiha biçûk, devleteke wiha bêhês, devleteke wiha bêkês divê mesela mezin de yani ji bo endamtiya NATO, ji bo şerê Ukrayna û Rusya û ji bo têkiliyên Ewropayê û nexwazin têkiliyên Amerîkayê tiştê ku dixwaze bîne rojevê terörizm kîne ev Kurdin. Yani tê pêşniyarî we tune ne, tê fikrî we tune ne ji bo Ewropayê, ji bo Amerîkayê, ji bo şerê Ukraynayê ka gelo win devleteka weka biçûkin, win eşîrin. Gava ku ez li vê hevdîtinê dinêrin, hevdîtina Madridê pêşî ez vê biçûkayî dibînim. Ev yek. Ya didowa weke ku tê jî got yani ev devletên bi demokrasiyên têne îdare kirin. Helbet destûrên wan, helbet peymanên navnetevî, helbet raya giştî yani heya ev yek nê razî kirin û ne li gorî şert û mercê hukûkê be tiştek weke encam bi destê Tirkiye ve nakeve.
Yani ji bo PKK em nikarin tiştekî bikin, bela ku PKK levha terörizmê dayestriyo xwe û heya îro ji bo vê tiştekî nake. Yani PKK ji bo ku ji vê toqa şeytan azad bibe mixabin heya îro tiştek nekir. û ji xwe mesela teroristbîna PKK ne astengeke. Êtir dixwaze ku PYD jî û YPG jî têxe wê kategoriyê li dünya veya qebûl nake. Ev ne tiştekî ku were mîsogetkirin û yadid wa ji xwe vê peymanek jî nehatiye stendin. Ev nameyê niyetê ne. Yani davetname ne evana. Kek alî fikrî mijarekî giring niha ev e Serokkomara Erdogan diyar dike ger Swêd û Fînlandê ew tiştê gotine cî bi cî nekin ew dê vetoya xwe hemberî her du welatan dîse karîger bikin. Helwesteke wisa ya Ankara dikarî îmajekî çawa bide li ser Tirkiye di vê derbarê de ger fikra te bigirim. Yeke Cemal, forteke mezin e. Yani ji endamtiya Tirkî beve çi hêzê heye? Bira îro Tirkî ji endamtiya NATO derê wê bi rojhilata navîn Tirkî bixwin. Yani Tirkî dibin vê sîvana mezin de ye û fortê xwe yê ku li hemberî Kurdan jî û nexwasin li hemberî siyaseta rojhilata navîn bi vê navendê pêkitîne. Çi ye? Endamê NATO'ye ye. Yani Tirkî yani tekes nikare derkeve dervayê NATO'yê. Niyeteke hatine yad dua. Ev ku dibêjin em xwedî vê devletê ne. Yani vêga îtihatçiyê ku ser sergirdadetiyê ne desthilat ew erin ew ji xwe qet qebûl nakin. Li îro weke alavekî bela ku ketiye destê wan xwedê negiravî em ê raya giştî çawa hepkî sist bikin, em ê çawa hepkî berxwe ve bikişînin, em ê çawa raya wan bistînin, siyaset û menebra wê dike Serokkomer Recep Tayyip Erdogan. Divir de ne tiştekî nikare NATO'yê derê û nikare li hemberî NATO jî rewşeke xwe diyar bike. Spasiya te dikim kekê alî fikrî şik çavdêrê siyasî Stenbolê tu mêvanê. Dem baş, xatirê we.